Siba we bereket, dilxweşî, serkeftin, keyfxweşiya temamkirina vê geşta pîroz bê, geşta şêkiriyê. Gelek dilgeş û spasdar im ji we re ku hûn ku we karîbû bigihin vê roja dawî ji geşta me ya pîroz. Li we pîroz bê, Xwedê rojên we Tev yên piştî vê geştê pîroztir bike û hêvî dikim ku ev geşt bo bê destpêkek nû, guhertinek mezin ji nerîna we ji jiyanê re. Çêkiriya me ya îro weke her car bi lîsta deh nimetan dest pê dike. Piştî temamkirina vê lîstê tişta herî girîng ku hûn dema li geşta xwe dimêzînin û tenûsa xwe dinerin 280 nimet we şêkirî li ser wa kiriye. Ji xwe gelek rojan her xelekekî me sê rojan çêdikir dibe bêhtirî 600 heta 700 nimetê çêbûbê. Bi kêmanî em ê bêjin bi kêmanî di 28 rojan de gereke 280 heta 300 nimetî ku we şêkirî kiribê. Belkî her şêkiriyek pênc deqa were dirêj nedikir lê çiqas ev sê çar deqe ev pênc deqe çiqas nimet tê de we danî bîra xwe. Çiqas nimet hene divê Em çavê xwe li wan vekin. Hê bêhtir. Em ê bêjin dawiya wê misk e, xîtamuhu misk. Îro şêkiriya me hûn ê rûniştinekê rûnin û çi tişta xweş çêbûyî di duh de Bîne bîra xwe û şêkiriyê tê de bike. Duh min ji we re got li ser grûba me, min ji we re got îro çi tişta xweş heyîn bikin. Ji bo wî ez we amade dikim ji îro re. Ji ber ti şêkiriya xwe îro tê kit kit tiştên duh tê bînê bîra xwe û tê bi hestên nazik, bi hestên xweş ê şêkir û spasdariyê tê ji wa kêliya re tê bînê bîra xwe di vê rûniştinê de. Çi bûn ew tiştên ku tu pê dilgeştibûyî di duh de? Hemû bûyerên xweş yên ku di duh de çêbûyîn binivîsînin. Ji tiştên herî biçûk weke weke bişirîna te. Vexwarina qedeheq qehwe yan ça. Heta tiştên meztir ji karek baş te kirî yan bi nameyekî, bi telefonekî te dilê hinan xweş kir. Te mêj kir, te medîtasyon çêkir. Bîne bîra xwe. Tev de va tiştên ha di vê rûniştinê de. Bîne bîra xwe û bêje spas şikir. Bihise bi şêkiriyê, bi hezkirinê, bi kûrahiya vê hezkirinê di tişta ku çêbûyî de. Ez ê bêjim we ji niha ve ev şêkiriya ha hûn dikarin bêxin weke adetek ji xwe re. No her roj wek berî tirazê yan dema kevirê şêkiriyê tu çi tiştên xweş çêbûyîn di duh de tu bînî bîra xwe. Sibaha xwe de. Ev dikarê berdewam bikê. Ev tişta hatibê xê wek adetek bi xwe re. Hino çi tişta doh çêbûyî ez ê bînim bîra xwe şixulê du deqa sê deqa û ez ê şêkiriyê tê de bikim. Ev bi rastî weke guhertinekî di di rewşa te ya derûnî. Ya nefsî guhertinekî neqilekî çêdike di erîniya te pêlerzkên te yê erînî bilindtir dike. Tamam va mezin em ê îro çi bikin? Wek me got tê rûniştinekî şoxlê 5 deqa Çi tişta xweş ji biçûk heta mezin çêbûyî, çi bûyera xweş çêbûyî di roja te de, di roja duh de yanî ne îro roja duh çêbûyî tê bîne bîra xwe û tê şêkiriyê zêde bike tê de. Tamam niha em ê çi bikin piştî vê geştê? Ev belkî pirseke hûn pirsê ji xwe dikin ê piştî vê geştê em ê çi bikin? Programkirineke Li ser 28 xeleka dest pê kir, me gelek tişt tê de kirin, em fêrî gelek tişta bûn bi hev re. Ez ê yekem tişt ji te re bêjim, vê tiştê bike ku tu diyarîkî bidê xwe îro. Bi çi niyetê? Bi niyeta ku te karî di vê geşta xweş tu bi dawî bînê û tu temam bikî bi xêr û silametî. Ev diyariya te ji nefsa te re gelekî girîng e. Çi diyarî bê? Yanî hem bêjin em bêjin qetek çiklêt bê an xwarinek xweş bê an em bêjin te diyariyek biçûk gulek te da xwe an te saetek bala te de bû te dixwest tu bikirê îro te bikire te ji xwe re bikire. Tiştek ku lê tije te jê hez dikir te dixwest tu bînê bîne. Lê bi niyeta çi? Bi niyeta ku tê vê diyariyê bidê xwe ku te karî di va 28 roja di vê programkirinê tu bi dawî bînê û te karî tu temam bikê bi awayekî serkeftî. Em bêjin ên ku hinen hin li wa çûne yanî heke em bêjin geşta me tev de serê 100% pêk nanîne roj li wa çûne an tiştin li wa çûne karin temam bikin di rojên bê de ew ew rojê li wa çûyîn. Lê tişta girîng ew e ku tu di vê diyariyê tu diyariye diyariyê bidê xwe Wek tu bihesê ku te serkeftinek mezin kiriye. Te karek mezin kiriye. Spas, spas, spas ji te re, ji xwe re bêje. Spas, spas, spas ji min re. Şikir, şikir, şikir ji Xwedayê mezin re. Ê ku ez kirim Di vê geştê de. Hêvî dikim ev diyar bê. Yani her yek her yek ji we ku dem da xwe da vê şêkiriyê bikê. Ev tişt tenê hezkirinek mezin e û tesîrek gelek û hezkirinek bêdawî ye ji Xwedayê te yê ku dibêje le in şekertum le ezîdennekum. Wallah ev ayeta ha qanûnek e, yasayek e gelekî bihêz e. Çi pêlerzkên li cem te derkevin ji hêza şêkiriyê, ew tişta ku te şêkirî tê de kir, wê pêlerzkên weke xwe ji te re bînê, hevalê xwe wê ji te re bînê, wê ew tişt zêdetir bibe. Yanî niha zanyar gihane rastiya. vê ayetê. Yanî wextê tu wê diyariyê tê xwe bixêlîne ku tu tu di nav nûrhê de yî. Her tiştên te şêkiriya wa dikir bi te re dikenin. Her tişt li dora te bi te re dikenê. Ji ber ku bizanibe ev rastiyek e di fîzîks de, di di zanînên niha yên modern yên Zanyarê serkeftî yê herî serkeftî yê dibêjin ku tişta tu lê dinerî, tişta tu lê dimeyzênî ew jî li te dimeyzênî. Şêkiriya te ji va tiştên ku Xwedê sixurandîn ji te re, yên ku tecelliyatê navê Xwedê di wa re diyar e. Wextê tu buhabûnê didê wa, tu ji wa hez dikê, tu dibêjî spas ji te re. Tu bi karê xwe rabûyî. Spas ser hebûna te ku tu hatî vê geştê bi min re. Ew jî ji te re dibêje spas. Dema xizmeta te dike ji te re dibêje spas. Em ê ya duyemîn em ê bêjin ka em ê ji kevirê şêkiriyê em ê çi bikin û min gotî we kevirê şêkiriyê tenê me gote we hûn dikarin wextê em dibêjin kevirê şêkiriyê ne yanî tu dikarî kevir bikar bînî wek me destpêkê de gotî tu dikarî krîstalek li cem te heye tu kar bikar tînî an em bêjin Pêlîstokek heye tu bi kar tînî wekî kevirê şêkiriyê. Ka çi ye ya tu bi kar tînî dê wê tiştê têdeynê cihekî berbiçav yanî ku tu bibînî her dem yan daleqîne. Tenê feyda wê çi ye? Hema tenê heger te karî tu yanî tu berdewam bikî vê programkirinê gelek baş e heger tu nikarî tenê daleqîne hema tenê çavê te pê bikevê. Ev tişta ha wê weke wê weke tiştekî bînê bîra te şêkiriyê û cih de hêzê te bilind hêza te û pêlerzkên te yê erênî wê bilind bike. Ji ber çi tişta ya şêkiriya xweş ya bi hestên xweş yên bi vê tiştê hatîn girêdan, bi vî kevirî ve hatîn girêdan wê tev te ew hest wê werin bîra te. Ji ber hatine Programkirin di mejiyê tê nihayedar de. Loma em ê bêjin ev kevirê tê şêkiriyê, ev tê welê vê bikê, tê daleqînê û li dereka ber bi çav. Yanî wek çê tînî bîra te ku wa wek nameyekî wa hê gelek tişt hene ku tê tu dikarî şêkiriyê bikî li ser. Ka çi tiştên xweş bi te re çêbûne îro. Yanî wek wê namê didê te. Dibêje te ka çi tiştên xweş îro bi te re çêbûne. Ama tenê çavê te pê bikevî ev tiştê hat tev te wê werin bîra te. Gelo ev şêkiriyên me çêkirî yê ku beramber kesan, beramber tiştan gelo wê herin piştî geşta me ya şêkiriyê xilas bibe? Ez ê bêjim te na li ser niyeta te dimînê. Li cem te va channel Ronakbîr channel ya ku xelekên şêkiriyê te de tê de ne û va li cem te Amûrek dî heye va pirtûka te yan tênûsa te ya te şêkiriya xwe tê de dinivîsand. Ka te şêkiriya xwe li kur dinivîsand. Her sê roja tu dikarî kenalê vekî tenê bibûrîne. Bibûrîne bi destê xwe ka tu kîjan Destê te li ser kîjan şêkiriyê, kîjan xelekê sekinî bizanibe ew xelek ya ya ku baş e ji te re ku tu îro wê şêkiriyê bikî. Guhdarî bike û wê şêkiriyê wê rojê bitebqîne û kar bîne. An deftera xwe, tênûsa xwe veke. Bibûrîne bibûrîne heta tu bigihê tu bigihê. Şêkiriya rojekî ji we û wê şêkiriyê tetbîq bike. Nêçîrî ji wer gotiba yanî gelek ji me şêkiriya dema em diçin ber ber eynikê ber mirêkê kes ji we nîne ku rojê carekî neçê ber eynikê fe çiqas herê ber wê şêkiriyê bîne bîra xwe şikir şikir spas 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 jê bişirîna min re elhemdulillah. Dema tu dimeşî, meşê kiriya wê jî kiriye, bîne bîra xwe ka çawa em dimeşîn, ev lihevkirina di navbera destê tewlingê te de çawa çêdibû. Nefes, nefesa xwe tê distînê bîne bîra xwe bije şikir. Te kesek dîtit em bijin li cadeyê karekî dikê tê şikiriya xwe pêşkêş bikê. Yanî tenê dema wextê tu li mirêkê dimeyzênî û tê buhabûnê didê xwe û tu ji xwe hez dikê bi wê bi şirîna xweşik ya ku ya ku Xwedê Teala ti wilê bi vî awayî bi xilqeta te wilê xweşik kiriye. Ev xilqeta Xwedê Teala çêkirî hêja ye ku tê buhabûnê bidiyê de. Nêçîdî gotiba Tu dikarî mobayla xwe jî tu wek reminder tu bi kar bînî demê xwarinê dibêjê spasiya xwarinê bike. Spasiya Ji bîr neke spasiya xwe. Mes em bijin weke nimûne. Dikarî bi kar bînî. Ji ber her mirovekî bi rastî di nimetên ku ku yek nikaribê yani çiqas bijimêrê hê gelek gelek hene. Li vê derwextê tu şêkiriyê dikê vê têbîniyê ez ê bêjim we. Gelekî girîng e. Dema tu şêkiriyê bikî, şêkiriyê bike û tê di rewşa xwe ya herî baş de bî. Yanî ne nehêle hêviya ku sebebek çêbê, sedemek çêbê de tu şêkiriyê bikî. Yanî nemîne hêviya nexweşiyê ji ber tu herê şêkiriya sihetê bikî, saxlemiyê bikî. Nemîne li hêviya Yanî nemine li hêviya bêtarek çêbû an tiştek çêbû an nûka te bêjî ha divê ez şêkiriyê bikim ji bo ez programkirina xwe ber û başiyê ve bidim. Tenê bila niyeta te ew bê ku tu xweşiya xwe zêde bikî û xweşiya yê li dora xwe zêde bikî. Heger ev bê niyet bi rastî bihêztir e. Serketîtir e û tê kêfxweşiyê bêhtir bijî. Yanî her tu dikarî ev 28 xelek va di kenal de ne. Her sê heyva, her çar heyva tu bixwazê tu vê tişta hat tu bi xwe re tetbîq bikî 28 roja gelekî baş e. Ji ber tu li vê dirê tu mejiyê xwe te te fêr dikê ku herdem di xweşiyê û zêdebûnê de bê. Û çi bawer bike heta tiştên nerênî, tiştên selbî heke di jiyana te re borîn jî tu wil qasî giringiyê û buhabûnê tu nadiyê de weke verê. Yanî ji ber ti di ser line ser xeta ser xêza şêkiriyê yî, ser ser xêza baweriya bi Xwedê yî. Tu dikarî di roja înê de weekend tu lîsta deh nimeta her her în an ka roja weekend cema kîjan e her di wê rojê de tu deh nimeta dibînî bîra xwe binivîsîne deqekî belkî ji tena xwe tu di mobaylê xwe de binivîsîne bêje ez spasdar im ji vê tiştê re ji ber ku vê tiştê an heger tu nikarî deha jî binivîsînî yekî tenê Nimetekî tenê wek lîstekî çêke ji xwe re di mobaylê de tenê wê nimetê bîne bîra xwe bêje spas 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 ji vê nimetê re bes yek tenê. Yanî bawer bike yanî piştî heyvek de heyv çê dibe tê bînê lîsta te maşallah çi tiştin tê de hene. Yani tiştin belkî ne di bala te de bûn. Her tiştê ku tê. Te bihêlî li pêlirskên te û hêza te bilind bikê bi şêkiriyê çêke. Bawer dikim sê kes hene li vê dê. Kesek heye şêkiriyê dikê dikê wek adetek ji xwe re bi haydarî dikê her roj. Bê sedem bê, bê ku nexweşî di jiyanayê de hebe tenê dihisê bi nimetên Xwedê. Ev li vê dê xweşiyayî zêde dibe gelekî. Hêvî dikim hûn tev de ji van kesan bin û kesin hene ji bo jiyana xwe baştir bikin di alîkî de. Fe li vê dirê armanca wa heye û kesên kesin hene bêtarin di jiyana wa de hene tiştin nexweş di jiyana wa de hene fe li vê dirê gotine em ê şekiriyê bikin ji ber kî em piçkî li xwe hesan bikin an em karibin bêhtir bi hêzê bidine xwe ji ber em karibin Em karibin vê tişta ha vê bêtara ha çarkêşe re bibînin. Ez hêvî dikim ku em vê tişta ha şekiriyê bêxin wekî adet ji xwe re yanî bê sedem bê. Bê ku em bikevin di nexweşiyê de heta em spasiya saxlemiyê bikin. Bê em bikevin bêtara de heta em spasiya çareya herî baş bikin. Bê em em bi bi niyeteka ku em kêfxweş bin û xêrê xwe kêfxweş bikin. Hêvî dikim jiyana we tev de xweşî û zêdebûn be înşellah. Hezar carî şikir û hemd ji Xwedayê mezin re yê ku bi destê me girt. Ku em bikaribin vê geşta pîroz em bi dawî bînin. Elhemdulillah Rezzaq, Elhemdulillah Şekûr, Elhemdulillah Elwehab. Spas, spas, spas ser hebûna we di jiyana min de. Gelekî kêfxweş bûm di vê geştê bi we re. Hêvî dikim hûn timî kêfxweş bin. Ji we hez dikim. Bimîn nav xêrên Xwedê de.